Bînen ajansa xanî ev deme baş bît. Piştî ku Îtîhada Iraqê ya Tepapê sê xal dayne yana Zaxo ku tiyariya şirta û yana Zaxo da ku yana şirta bi du xalan bi du golan serkeft. Piştî vê çendê Îtîhada Iraqê sê xal dane yana Zaxo. Lê piştî hingê ku givaştin ser Îtîhada Iraqê hate kirinê êdî wek dibêjin biryara xolê ve bî ev sê xale bo yana şirte hatine danê. Em bizanîn yana Zaxo dê çi rêkar girte ber gel min da berpirsê ragihandina yana Zaxo kak Dilcar e. Kak Dilcar eger kerem ke vêrê carê hîn wek yana Zaxo hîn dê çi rêkar girne ber ji bo çendê ku mafê yana Zaxo nehête xwarin. Belê piştî bi dumayekî nana yan ya Zaxo şirta di xola nava Iraqê de ku bi xola stêrên Iraqê nas kiriye wekî encam yana şirta du beramber hîç ji Zaxo bir lê Zaxo dît ew rênmayîn hatine dabeşkirinê ser tîman yana şirta pêgîr nebî ji ber hindê yana Zaxo sigala tomar kir. Di encam de sigala bo Zaxo ket yana şirta sê beramber hîç dorand. Lê piştî hingê yana şirta dest bi îstînafê kir wata tanelêdanê li biryarê da. Lê cihê mixabinî ye ew biryare bi wan ket. Em wekî yana xwe dibînin givaştin li ser Yeketiya Tapapê ya Iraqê lijneya tanelêdanê û lijneya rêkûpêkiyê heye. Ji ber hindê ev encama bi wan ket. Rêya êk rêkarek dî me heye em dest pê bikin ew jî em dê berev Welatê Swîsra çin ku rêkareka yasayî em dê encam bidin li dadgeha Kasiyê li welatê Swîsra. Li wê rê dê Serokê Ana Zaxo bi xwe amade be ji ber ku Serokê Ana Zaxo rêkarên vîzî jî hene û her wesa ji bilî rêkarên vîzî bi xwe jî parêzer e. Dê seredana welatê Swîsra kitin bo hindê ku sigalayê tomar kit wan xala bi dest xwe ve bînin. Li wî demî dibitin ji bilî Ana Şirte Yeketiya Tepapê ya Iraqê jî bête sizadanê. Em hes nakin li ketiya Tapapa ya Iraqê siza bête sizadan. Lê me em neçar kirin. Em dest ji mafê xwe bernedin, em dest ji piştevanê xwe bernedin. Ji ber hindê her rêkeka hebitin em dê encam bidin bo bidestveînana wan sê xalan. Hê pêvî ne ev sê xala bo ya naza xwe bizifirine ve? Hemî tişt me amade kiriye. Yanî ew belgê li ber dest berî çend rojan e me zanî di ev biryare dubare di berjewendiya şirta de danê. Ev e sê çar roj e, pênc roj e ya naza xwe Amadekariyan bo dadgeha Kasid kirin. Me hemî tişt amade kirine. Ew belgeyê dipêdivî, ew nivîsarê dipêdivî, ew dengên dipêdivî, ew îmzayê dipêdivî hemî rêkar me amade kirine û me gel parêzeran jî axiftiye ji derveyî welatî. Parêzer jî girintiyê din ku ev qeziye dê bo Zaxo kevit. Wek te berî lêdwanê behs kirî ku heftiya bê de ez barim dê rêkar dest pê kin. Bêguman min gote te her gava daxwaz bikit leztirîn dem dê serokiyanê amade bi. Ji ber ku hemû tişt amade bi tenê kirîna pilêtekê ye bo welatê Sûriyê. Ji ber ku serokiyana Zaxo vîze jî heye û rêkar jî amade ne û hemî tişt amade kirine. Çi gava pêdivî kir dibit vê hefteyê de siba, dozba, sêzba vê hefteyê de yan serokiyana Zaxo seredana welatê Swîsra kit. Dilcara Edan berpirsê ragihanda ya Zaxo gelek spas ku tu gel min dawî belê bîneran wek kak Dilcarî daye diyarkirinê êdî yana Zaxo dê hemî wan ewêdiya ketin ji bo wê çendê ku ew ewan sê xalan vegerîntin û ew dê penayê bin bo dadgeha ya nîvdewletî ya ku bijîn Swîsra ku serokê ya Zaxo bi xwe dê qesta wê rê ket ewî vîze heye ji bo çendê ku belge ji li ber dest in da ku ew van belgeyan gehîntin wê rê û mafê ya Zaxo nehête xwarin.